Gelê me yê hêja bi rûmet û delal rojek şên e. Güzel Diyarbakır'ımız bu çok güzel bir gündür. Gerçekten tarihe gidecek dostluk, kardeşlik, sevdanın gideceği bir gün. Tarihi bir gün. Benim için de tarihi bir gün. 38 yıldan sonra. دوای 37 ساڵ. Ben buradan ayrıldığımda لەو کاتەوەی لێرە دابڕاوم. bir delikanlıydım, bir gençtim. گەنجێک بووم. Şimdi bir yaşlı adam ئێستا olarak geri بوومەتە döndüm. پیاوێکی پیر. Ez ji we pir hez dikim. Ez ji vî welatî hez dikim. Ez ji vî bajarî hez dikim. Ez ji vî miletî hez dikim. Serok Wezîrê Tirkiya me hêja birêz Recep Tayyip Erdogan bû mîmarê vê roja aştiyê mala xwe ava tev heval û hogirê wî û hikûmeta wî. Değerli Türkiye'mizin Başbakanı Sayın Recep Erdoğan gerçekten سەرۆک وەزیرانی بەڕێزی تورکیا büyük bir maya temiz süte kattı ve bugün dostluğun, kardeşliğin ئەمڕۆ دۆست و gününü دۆستایەتی و kutluyoruz. Bu برایەتی sayede یادی ڕۆژێکی var دۆستایەتی olsunlar, برایەتی sağ یەکەینەوە olsunlar. هەر بمێنن. Ellerine sağlık. دەستیان Her خۆش bunun بێ için emek veren, هەر bunun کەسێک کە için yüreği çarpan, هەر کەسێک کە دڵی بۆ ئەم bunun ڕۆژە için لێیداوە aklı çalışan هەر کەسێک کە herkese مێشکی بۆ ئەم ڕۆژە ئیش teşekkür کردووە ediyoruz. سوپاسیان Umarım ئەکەین bütün Türkiye bunu düşünecektir. هیواخوازم هەموو تورکیا بەو Artık- شێوە بیرەکاتەوە ئیتر Artık farklılıklar ئیتر جیاوازیەکانمان artık yasak edilmeyecek. ئیتر Biz جیاوازیەکانمان hep قەدەخە yasaklarla ناکرێت karşılaştık. E, yasak olduğu için bu ülkemizden ayrıldık. من لەبەرەوەی جیاواز بووین لە وڵاتە چوینە Kimileri دەرەوە hapishanelerde çürüdü, işkence هەندێکمان gördü. گەیشتینە زیندانەکان Kimileri bizim gibi kaçtı yıllardan هەندێک sonra وەکو ئێمە ڕایان yavaş کرد yavaş dönüyorlar. ئەوە تا هێواش هێواشە Bugün گەڕێنەوە sayesinde وەک لە ڕۆ لە سای ڕۆژێکی وەک ئەمڕۆدا Kürdistan bölgesinin başkanı Sayın زۆر بەڕێز Barzani de سەرۆکی هەرێمی کوردستان bu مەسعود konuda بارزانی çok olumlu olumlu düşünceleriyle yaklaştı ve ئەویش بە bu بیرە değerli زۆر گونجاوەکانیەوە لەمە insanları نزیک güzel کەوتەوە Diyarbakır'ımızda bulmak, görmek gerçekten herkes tarafından sevindirici bir şey. لە لای هەموو کەسێک ئەو کۆبوونەوەمان لە ئامەد زۆر دڵخۆ جێگەی دڵخۆشیە Recep Tayyip Erdoğan û Serokê Hêja Kek Mesûd Barzanî hêvîdarim ji vir wa xelkê me xelkê Kurd û Tirk û xelkê din Ereb û Laz û Çerkez û kîlvî welatî hene destê dosiyê dirêjî hev bikin ji hev du hez bikin. Û em Urfa jî li benda me yî. Îbo tu çi bêje kale? ولا ت تشوف بيجم تقوه مرحبا جوارة من ناف إيرو أبكر مقو إيرو عادي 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 بارشة Şivan kardeşime çok teşekkür ederim. بۆ شوان پەروەری برام 37 sene sonra دوای 37 ساڵ Kıratı bacarıma. Berxudar bî bilêj. Berxudar bi. Tu baş. Em ê her Urfayê jî, Erê, em her Trabzonê jî, Stenbolê jî, aynen. em her Enqerê jî. Fark niye? Ha Lasa ha Çerkez ha Aleviye. Ha Kurda ha Türkiye. Fark niye? Kî bo aştiyê xebat bike ew baş e. Erê. Kim barışa hizmet verirse diyor O, o onun ellerine sağlık. O güzeldir. yok küçüklerin gözlerinden büyüklerin ellerinden öperiz. چاوی مناڵەکان و دەستی پیرەکان ماچەکەین Barış için kim elini taşın altına koyarsa o benim başımın üstündedir. هەر کەسێک دەست بخاتە نێو ئاشتی Biz- لەسەر سەری منە Şivan kardeşimle buraya ne ئەمڕۆ لەگەڵ şöhrete شوان geldik ne şana geldik. ئێمە بۆ ناونیشان و Şöhrete de بۆ- doyduk, şana da doyduk. Bizim bir tek ihtiyacımız var o da barıştır. ئێمە تەنها پێویستیەکمان هەیە کە ئاشتیە. Bu ülke ne tarihler gördü, Em ne welatê devirler geçirdi biliyorsunuz. Çend dewranî Sümerler, têperandiwe. Akadlar, Elamlar, Somer û Akad û Babiller, Medyalar, Babîlekan û Persler, daha Farsekan û niceler, Abbasiler, Osmanlılar. Abbasîkan û Osmanîyەکان û Ve هەمووی şimdi تێپەڕان. yeni bir devir. ئەمەش Bu devir قۆناغێکی de نوێیە. dostluk, barış لەم devri, دەورەدا demokrasi devridir. دەوری ئاشتی و Demokrasiye دیموکراسییە. ihtiyacı var bu ülkenin. ئەم وڵاتە پێویستی بە دیموکراسییە. Dünyaya düşen her insanın özgürce yaşama hakkı vardır. Kim olursa هەر کەس olsun, لە دنیا hangi بێ dilde, پێویستی hangi بەوەیە کە kültürde بە olursa ئازادی olsun. بژی لە هەر کولتوور و Sayın زمانێک بێ. Başbakan Almanya'da hatırlıyorum 3 sene önce demişti سەرۆک ki وەزیران لە ئەڵمانیا وتی سێ ساڵ پێش ئێستا asimilasyon bir insanlık suçudur. ئینکاریکردن Bir günah. خەتایەکی ئینسانییە Bundan گوناهێکە. sonra bu ülkede asimilasyon da olmayacak. لەمەو دوا İnsanlar ئینکاریکردنیش لەم özgürce وڵاتە نابێ. yaşayacak ama مرۆڤەکان بە dostça, ئازادی ئەژین kardeşçe, بەڵام بە birlikte. برایەتی و بە ئاشتی و پێکەوە. Şimdi garip bir köylü anladı mı fıkrayı? Gundiyeki Rabiya Sibada nereye her taraf her der berfe. Berf bariyaya. Mange kiviye mange vizi nakaşe. Destağa vekire gote ya Rab. Ya Xude. Zar zeçimi birçine na çito bikim. Va berfi çito pakim. Gok ya Rab kutubu gazi te vi berfi kaki. Te mange mişi raki ama tıka naki. Yani biz istersek karı saman ederiz. ئەگەر ئێمە Yaralı بتانێ hasta olan ineğini بەفر de kaldırırız. ئەبێتە بکا Ama bazılarımız buna çengel yapıyor. مانگای نەفەری نەخۆشیش Nedir bu ساغ engel ئەبێتەوە. yapıyor. Şimdi muhalefet olduğu yerde, muhalefet olduğu yerde barışın olması mümkün değil. Ama her şeye rağmen her şeyin sahibi sizsiniz. Bu halk her şeyi başarır. ئەم خەڵکە هەموو شتێک بەتوانێ بەدەست بێنێت. Me erê we gelekî carî stranj me bîstine, müzik bîstine. Lê car car mirov dixwaze ya dilê xwe jî bibêje. Deryak şahidê welatê me ne. Bila hûn zivan zanibin li dilê şivan çi hesret, elem û derd û keder hene. Megri megri dayı megri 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 Dayı megri, megri megri, dayı megri, megri megri. Dayı megri, megri megri ey, baba megri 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 dayı megri megri megri, dayı megri, megri megri, dayı megri, megri megri. Affairs at the Commonwealth Secretariat. Yor ağlama. Vay vay Megri, İbo megri, megri Cano megri, Dilo megri. megri megri Diyarbakır bi zindane, şivan megri Geç û xortê me di navdane. dayı megri İşkenceyi, axîn, hawarê, emanê. Ev çi dewrê, çi demê, çi zemanê. Bi xêr hatin li ba me Recep Tayyip Erdoğan'ı, Mesud Barzan'ı. buraya ayak bastıkları için ve bu güzel bayramı bu güzel bayramı bize yaşattıkları için iki liderimize de teşekkür ederiz. Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere ve değerli misafirimiz Ji bo me hemûyan Sayın naberekî Mesut Barzani Bey olmak üzere û li vir kom şeref kirine vermişler, toprağımıza li Amedê ayak basmışlar. ez İnşallah spasiya xwe ji her du serokan bu- Sayın Barzani Birêz dediği gibi Recep Tayyip Erdoğan û birêz o cesur Mesut adımlara da Barzanî sahipsiniz. seroka Herêma Kurdistanê dikim. Diyarbakır Silav ji bo her kesê me guhdar dikin, dilê wan ji bo aştiyê davê, heşê wan ji bo azadiyê dixebite. Her kesên dixwe silav û rêz ji bo hemû dünyayê, dünya ki aştî xwaz û delal û silav û rêz ji bo Serokê Berêz Mesud Barzanî, silav û rêz ji bo hemû. Bülent Arınç hêja birêz û hemû hevalên me yên din gelek mesûl û wezîr li vêrê li ser sera û ser çava hunermend hene. Xelkê Diyarbekirê kesê ji derve hatine mîvanê hêja em ji we hez dikin. Em hinekî bi heyecan in. Eger qusûrek çêbû me efû bikin. Em her gev li xizmeta we ne. Carek di em ê bi organîze, bi rêk û pêktir, teknîkê baş em ê werin ba we, welatê xwe bigerin konser. Hûn ê emir kin em ê werin. Hûn ê emir kin em ê werin. Baş e. Siz emrê din, siz emrê din biz gelelim. Yeter ki dostluk, kardeşlik, barış, Hûn bixwazin em ê carek din hê bi rêk û pêr bi organîze werin û konserekî hê berfireh pêşkêşî we ezîzên Amedê û xelkên Tirkiyê bikin. Bes hûn bixwazin. Bu samimi söylüyorum. Bütün kameralar da bizi izliyor, bütün dünya da duysun. Benim eğer erkek bir çocuğum olursa, son herhalde olacak öyle tahmin ediyorum. Adını, adını Barış koyacağım. Ger, ger hêvîdan, ger lawek min din nû eger çêbe ez ê navê wî Aştî deynim. De bi xatirê we. We maç dikim. Xêr bibînin, xweşî bibînin. Înşallah em dîsa hev dibînin. Evet, barış adına, kardeşliğimiz adına bugün bu güzel atmosferde bizlerle olan değerli sanatçılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi şimdi bayrakları bir görelim bakalım. Tüm bayrakları görmek istiyoruz. Analar ağlamasın diyen, barış olsun, kardeşlik olsun, huzur olsun diyen milletimizin hizmetkarı geliyor. Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan ئێستاش geliyor. Recep Tayyip Erdogan Yek دێت. ji wan mîmarê aştiyê û û pêşketinê ya vî welatî birêz Recep Tayyip Erdogan Serokwezîrê Tirkiyê tê ser dikê. Edî kura ku çi yo denge.